Hevdemê gefên Tirkiye bi ermanckirina operasyoneke leşkerî ser Rojhilatê Firatê li Kurdistana Sûriyê, hevpeymanê navdewletî Xalek çavdêriyê li bajarokê Girêspî ya Sînorî ava kirin. Li gorî mîdyayên ragihandinê belavkirine ku hevpeymanê navdewletî avakirina xalên çavdêriyê li gundê Bîr yê ser bi bajarê Girêspî ve bi dawî anîn, ew jî ji ber hişdariyekê ji rûbirûbûnek leşkerî di navbera çekdarên YPG û artêşa Tirkiye de. Jêderê serbar kir ku ji aliyê Tirkiye ve jî artêşa Tirkiye dest bi kolandina tonelekî li bajarê Aqçiqla yê hevsînor bi Girêspî ve ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ve kir û tekez kir ku lêv û tevgerên leşkerî yên artêşa Tirkiye li nêzîkî Girêspî hene. Li gorî heman jêderê ku hevpeymanên navdewletî dewriyên hevbeş bi çekdarên PYD re birêkxistin kir, ew jî ji ber rewşek aramiyê li deverê were durist kirin û serbar kir ku hevpeymanên navdewletî bi niyaze bi hevalbendê xwe re berdewam bi karê xwe de bike da ku garantiya bidawî anîna rêxistina Daişê were. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî ragihand bû ku wê di rojên bê de êrişek li ser Rojhilatê Çemê Firatê encam bidin. Ji aliyê xwe ve jî Wezareta Berevaniya Amerîkî Tirkiya hişdarî ji çi êrişekê dijî hevpeymanên xwe yên Kurd lê Rojavayê Kurdistanê kir û tekez kir ku tu êrîş nayê pejirandin. Washington jî ji aliyê xwe ve nameyek ji bo opozisyona Sûriyê şand da ku beşdariyê di êrişek leşkerî ser Rojhilatê Çemê Firatê de nekin. Hin mîdyayên Tirkî jî belav kirbûn ku duh amadekarî ji bo operasyoneke leşkerî berev Girêspî û Serêkaniyê wekî gavek yekem ji plana ermanckirina devera Sînorî ji Rojhilatê Çemê Firatê re hate kirin û tekez kir ku pêleka derbederiyê weke metirsiyekê ji encamdana operasyona leşkerî ji taxê nêzîkî Serêkanî û Girêspî hate encamdan.